Öncelikle sizleri, tüm Ankaralı kadınları hasretle selamlıyor, başarılar diliyorum. Gülten Kışanak, ji Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya gelan Dem Partî bû namzedê hevserokatiya bajarê Enqerê. Yaşasın kadın dayanışması. Platforma Jinan ya Enqerê û endamên Meclisa Partiyê ya Dem Partiyê û gelek kesên din ji bo piştgirîdayîna Kışanak li Kuğulu Parkê daxuyaneka girseyî dan. Gülten Kışanak'la birlikte kentleri özgürleştirmenin vaktidir diyoruz. Erdem direniş, erdem özgürlük diyoruz. Di daxuyanê de hate ragandin ku Gülten Kışanak bi awayekî bê hukukî bi salanê ku hatiye zindankirin û hêjî di girtîgehê de ye. Dayikên aştiyê jî beşdarî vê piştgiriyê bûn. Yê înan hestê xwe ji dengê Amerîkayê re wiha diyar kir. Em Gülten Kışan dixwazin, em re'yê xwe ji wê re dixwazin, em barişê dixwazin, em Kurd û Türk qardaşîn, em her zaman em barişê dixwazin. Em wa hevstiyê bin rojiya mirinê de em dixwazin derkevin, tercîda ser apod rakin. Gülten Kışanak dema hevserokê şaredariya Amedê bû li ser wan qayîm hate destnîşankirin. Ji ber ku ew ana di girtîgehê de ye, jin jî dixwazin ku li der bibin deng û rengê wê. Ji bo rêbertiya Gülten Kışanak em li bibirin, ji bo dengê wê derxin. Hûn jî dizanin hilbijartineka nû pêşiya me ye. Ji ber wê dengê me jî Gülten Kışanak e, em ji ber wê ku girtîgehê de ne rehîn hatiye girtin. Ji ber wê em dengê wê ne, rengê wê ne. Di hilbijartinên 2019 da HDP ango Dem Partî namzedên xwe li Enqerê diyar nekiribûn. Lê di vê hilbijartinê da Öztürk Türkdoğan û Gülten Kışanak bûn namzed. Li ber vî jî beşdarbûna Dem Partiyê bi vê nevê balê dikişîne ser xwe. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.